Hadi ne sekne bikene. Kan binerim pişti kuta gırtınca tüye bikeni. Tiye canlı karbi pravi marsupilami. Levraz iro histikim. İro roja mınafasha. وەک هەر جار تو گەلێک بقابلێتی پسمام ما من اشترى نقط بو اتيش من رانا بيجا بسمام. تەمام پسمام Em biçin. Marsupilami li bendî me ye. ئێوی دارم ئێمە دەرێک نەبینن Ez ê heta stiya bijmêrim û di çaran de em ê kevir babêjin si marsupilami de. Yek du بسەکنە تە گوتبوو ئەمە کەنگی باوێژن di çaran da te fehm kir. چاراندا تەمام پسمام Yek du چار جەرۆنیمۆ من ئەو کرد Kavî bide. Min ew qefat. Ev yê min e. Ev roja min a herî xweş e. بازم ببینم زوو Bisekne. Wî nabe. Wî nabe. No.
Dinavbera du çarda seye jibir neke. Haydi emherin. دو وی سه چار اری بافتاری Wî erê ez maftarım. باشه امی نه چی بکن پسمام Tam min jî dikir vê ji te ra bigotena. Em ê meymunê bikojin baxşê heywanan. Em ê paşê vegerin û marsûpilamê biqefêlin. Ez ê talûkeya ku tê yê bikarbînî nedim berçav û ez ê bikarbînim. Dîsa çi bû? ساقوی من آسه بو آرام به آرام به Ev tişt komek xurde ye. خورده بجی گاوا از بکارتینم دچه Hadi. حیوان ربن دروژه دوی حالی دایه اره دروجه تشتک ناخوه گلو به جیلی کاوی چی بو نه خود تو حال دیدی که کارمند دولت بروینی لبر کاری وی دبه ناستنگ و انجام های گران به هی شفقی من بده بدنگ پس پس که بهیز Wî qet zen nakim. Dengê baye ku guhekî te ra dikeve û jiyê din derdikeve. ما بتا ev mümküne
ez dikarim wê bibînim li dora serê min digere. Bilezîne. Ez ê îcar wî bigirim. Divê hûn biletekê bistînin. Bê bilet nabe. Berde derbas bim. Müdür li bendî min e. Bilet! Tu dibêjî qey ez nikarim te derbas kim. Erê merhaba. Ji bo ziyaretê rojeke xweş e. Tu dizanî pismam ji be derê baxçeya heywanan hemû xuya dike. Vurmsan ne sekne ahmak. Ve olke çit sekini. Ahmet bilbilin. Hadi xoba ve cezete bigirim. Çawa. Bilezîne acele bike. Vay el vure. Haydi ahali vure. Hey! Büsörgetim, büsörgetim, büsörgetim. Her bir şey. Ahali vure. Sakine. Sakine. Min berde. Canik û cameran ve bahçe hayvanan 10 deqe paşê vêgirtin. Bu dedi ki he? Baxçe heywanan têgirtin divê em derkevin pismam. Manayê bîrat em ji bo çi hatine vê derê? Wî herhal min ji bîr kir. Naxwe tejbîr kir. Ji bo marsupîlamî bi qefilê em hatibûn vê derê. Nabide dû min. Baş e em ê niha çi bikin pismam. Diyal xwe ker. Xwe kirin lê çima? Em ê biçin êm bidin heywanan. Êdê baş e lê min digot qey belkî em ji bo girtina marsupîlamê hatine vê derê. Naxwe tiştên ku tên bîrate jî hene. Baxçe heywanan hate girtin. Em ê ji cilên wezîfedaran li xwe kin û me ku derê xwest em ê herin. Fehm dikim. Wê çaxê em dikarin marsupîlamê jî biqefelîn.
Vay ematın, vakti em. Tu nihaçima u sadikî? Te gotu bu eme em bidin hayvanan pismam. Min got em ê wek ku êm didin bikin, temam? Te fehm kir? Tamam, tamam. Bita ev ne garibe pismam. De kafesin bakçı hayvanan da hayvan tunene. Ji vê eştera çi gêjo, tu ji bo ziyaretê nehatî bêderê. Tu ji bo qefaltina marsûpilamê hatî bêderê. Carek din bi min nede gotin. Ma te got hûba. Wî na. Lewra ez nizanim û baçawa tê gotin. Vêçexê marsûpilamî got. Vêya hilde û bide dû min. Îcar marsûpilamî min tu qefalt. Çawa ku ez wî biqelibînim, tu yê wê girê bidî. Ji bîr neke pismam. Kafes valana. Ev tiştekî xerîbe. Erê, çi pê hatiye? Baş e, ka ji min re bibeje ev heywan li ku ne pismam? Ji me re nexeme. Nizanim pismam. Dibe ku ew me jî eleqedar bikin. Te çimaş berê bazê şiyar nekirim. Te nexwest ku bidî min pismam. Ma şêrgelek zêde radizên. Hê bîdarim radizê. Baş e di taştê de çi dixwin pismam?
bak.